Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Ji Kûrekendê heta Yêrêvanê. Min texmîn kir wekî derheqa pirsê min de edî tiştek di barê şewêşê kal de nema, eciz dibe û bi destê xwe re ev meseleya hanê hate bîra min. Salê were siltan be, mehê were mêvan be, hero neyê wê bêtam be. Min tê dexist wekî sekinandin idî dest nade. Hewas e ew jî bes e. Min di dilê xwe de got û ez ê tim gudarî hewaskar, vê carê min tu pirsek nedayê. Lê belê derheqa xwe û vegera xwe de anî ortê. Ê erê, wî te digot bi min re qayil bû. Lê ji ber hirmetê zêde kir. Idî axir ro dageriyaye lawo. Em jî hê xwerîn in. Serbarê bi ser de jî tu dibêjî ez ê vegerim, qe tiştê sa dibe? Xalê Şewêş, di dinyalinga gewrik de qe çi bibêjî naqewime, wekî ev jî nebe. Mixaşê xwe lê kir û bi merema çûyînê çavê xwe kuta çavê wî. Wî wiha bi beşerxaşî dîna xwe da min û edî dengê xwe nekir. Pîrka Xezal wekî ji serê sibê de Heviya me bû. Pê re pê re teştê û firavîn bi hev re anî, textekî gilover bi tametîskan tije bû, me dest pê kir bi lezet xar. Wê demê min ku serê xwe hilbirî dîna xwe dayî, çawa ye? Lawikekî sivik bi min re nenas wê di sivderê de kereke rûniştiye, pêlên kitêbekê weldigerîne. Dibe cihal jî tevî mezin û mêvana nan naxwin? Ez a fikirîm û fikir di dilê min de min li çavên kalê nihêrî. Hin, çi difikirî law? Wî destedest ji min pirsî. Nanê xwe bixwe, sibe zû de me parîk nan nekiriye devê xwe. Belê, min gotê, lê xortê hanê çira nayê ser texte? Tu dereqa neboyê neviyê min re yî. Risqet ya te ye. Îznê bide bira bê. Ji çi re tune? Mêvan tu yî lawo tu. Lê tu jî min mestir î. Wê yekê re tu çi dibêjî xalo? Edet isa ye lawo. Her tişt gotî di cihê xwe de be. Mêvan ku heye, mêvanê Xwedê ye. Mal mala wî hesab dibe. Biçûk be mezin be yek e. Xaymal bî xalo. Ez hêja bi ser ketim û min gelekî bi dilovanî got, Ti qedrê min digirî bira Xwedê jî qedrê te bigire xalo. Û vegeriyam aliyê xort. Nebo can, min gotê. Were tevî me loqek nan bixwe. Xort serê xwe kire ber xwe, issa nayse vekişiya, wî çaxê min dîsa gotê, Ezîzê min, Xwe tu ne qîzî an ne biçûkî, şikir idî mêrî, wê ber û simbêlên te jî xwe dane, kerem bike, şerm meke. Zaf razî me, wî di ber xwe de got, li kalikê nihêrî û wexta pê çavan îzin xwest, hêdîka hate kêleka wî li aliyê milê çepê rûnişt. Qedera cixarekê jî derbas nebû, ji bext re apê Moskov, Reşîdê Ozman, Romî Gaso, Melê Nihêrî hev girtine û tên. Em ji cih xerabûn, sekinîn û bû keremkirina me wekî hersêk anegorî nav û salên xwe li dora texte cihê xwe bigirin. Di pey silavkirineka kin re de wexta nanxwarinê silavê dirêj nakin. Ji wan re jî texte hazir kirin û me bi kêfa xwe daweşand. De wexta xwarina bi tevayî jî hemin made vedibe. Îcar paşê qewlê mêrikê Laçînî ve tezedan dest bi gepkirina me bû. Apên Moskov gazinên xwe min kir, wekî ez mêvanê wî me û neçûme mala wî. Romî Gaso û Reşîdê Ozman jî ji hindav de gotin, Wekî qe xuya nakim û wan naynim bîra xwe. Min jî wekî xwe xay bikim her tişt avîte ser xalê şewêj. Wekî wî îzin nedaye wî nehîştiye û bi dilekî têr kenyan xaşê xwe li hev du kirin, dêmek gunekar şewêşê kal derket. Çawa bikin? Qeyde isa ye, di nava me de yê mezin ew bû. Û gelekî jî bînfire bû. Bi tenê di wê heyrê de bû wekî em nanê xwe bixwin. Dewleta Xwedê li serê te milê vegerand. Em bi xwe ne xerîb in, wekî şerm bikin, em nanê xwe dixwin. Mal bi xayî be apê Moskov gotê û lepên xwe yî terikî di birinc de kir lox kir. Wê navê min ji tîbûna xwe zeft nekir. Avek xwest, keçikeka kincên bajarvanan lê bi destê xwe re av li îstekana gulgulî de anî, bi destekî îkramî min kir. Lê destê din da ber sîngê xwe di cihê xwe de mexbûs sekinî. Min îstegana tijî hêdîka hilda û ji bo hirmetê îkramî şewêşê kal kir. Wî jî li dewsa hildanê di pencerê re nihêrî, paşê vegeriya aliyê min û bi dengekî tevevbûyî got, Xwedê te rûspî bike lawo! Xêrek lê bibinî. A rastî ez jî tîm e. Lê waye ro diçe ava, bi tenê zerîka xwe xuya dike. Ez ê paşê vexwim. Ev çi pirs, ev çi tiştê teze ye? Ez ecêbmayî mam. Pê, apê Moskov bi destê xwe re ez fehm kirim. Lawo, wî got, axir di adetê me de tiştekî issa heye? Dûr be, der be, dûrî vê malê be, gawa ku dergûşeka teze mirî be, em herçî êzdî, dê û bav, kal û pîrên wê dergûşê, Beriya Roavayê weke nîv saetî gotî avê venexwin. Ew jî zanî çima? Wî pirs da xwe û zûtirekê caba xwe da. Wan çaxan bi gotina gotiya her zaroka tezemirî bi dora xwe tê ser kaniyê wekî di dorê ve ava xwe bixwe. Wî çaxî heke dê û bav, kal û pîrên wê zarokê xwe şaş bikin avê vexwin, ev zarokê wê rojê wê tî bimîne law. Ango hesab dibe wekî ava para wî vexwarine. Lema jî xalê te yê şewêş venaxwe. Tiştekî hilnede dilê xwe law. Qirar isa ye. Par mala min ê nevîngê wî çû remetê. Reme li yê we be jî kalê li ber xaketê lê vegerand. Belê, belê, min bi dengekî bîstinê ji xwe re got û tê derxist, wekî çiqas hindik rabûn rûniştandin edetê cimeta xwe zanim. Û gava ku me gişka nanê xwe têr xwar, em bi şûnda vekişiyan, hêja texte zêde kirin û dîsa her yekî xebera xwe bi pêş de kir. Pê re jî yê ku cixare vêxistin, yên ku tizbî kişandin. Gelekî kêf û halên hevdu pirsîn. Gelekî xeber dan. Ha ji vir, ha ji wir. Hema wî çaxî min ji cimeta berhevbûyî re teweqe kir. Wekî îznê bidin ez vegerim mala xwe. Min gotê wekî sibê li Yêrêvanê li komîteta radyoyê dereqa dengbêjiya cimeta me de civakê bibe. Gotî ese ez li wê derê hazir bim. Wele tu salekî jî cem e bimayî em ji te têr nedibûn. Lê wekî ser oxirî Xwedê bi oxira te re be here law. Romî Gasoyê dinyadîtî got û vegeriya aliyê gundiyên xwe, Xalo, Apo, wî ji her du rûspiyan re got. Werin em mîzna mêvanê xwe bidin bira here ji şixulê xwe nemîne. Helbet bi silametî wê careka din jî bê li me biqeside. Wî çaxî em esa wî zû bernadin. Romî Reşîd gotê. Got mêrkê Heyderî gotibû Ne isa ye bira isa be. Bira gotina te be. Bila here. Xwedê bi oxira wî re be. Di pey vê xeberê re ez edî rabûm. Xalê Şewêş û apê Moskov hatin serê min, ez jî çûme milên wan, paşê ez, Romî Gaso, Reşîdê Ozman, Nebo û herçî ku li wê derê hazir bûn, çûne riyên hevdu û derketin derva. Heq bû wekî ez biçûma malê wan jî, min îzna xwe ji malê wan jî bixwesta. Lê Romî Gaso nehîşt. Bira rûspî bî law, çi mala xalê te yî şewêş çi ya me, ferqî tune. Êvar e, dereng e. Yeke edî wa ye, emrê wî dirêj be, me şandibû pey Evdal. Ew û avtoya xwe wê hiviya te ne. De ji wî re jî wê edî dereng be, heta ku te bibe bajar, heta ku vegere, Edî wê xeleka şev here. Cihal e. Bira zû bê malê. Yana dayika wî ye merim xew nakeve çavan. Em kere ker ji wî re razî bûn. Ez zav zav razî me. Min lê vegeran. Wekî bi we qebûl e ez tiştekî nabêjim. Û aha bi xeberdan wan ez verê kirim heta perê gund. Paşêm xatirê xwe dîsa ji her du kalan. û herçî din xwest, got ji dîndara we têr nebim û hêdîka çûm di Moskvîçê de rûniştim. Ji emanekî û bi şûn de em edî ketin ser riya Êçmetsînê Yêrêvanê. Min li wê derê şofêrê cihal, hilbet, nas kir. Ew ê ku şewêşê kal û ez li ser riya Bostan em teglîf kirin ku bi maşîna wî herine gund. Niha jî xwe bi min re giyandiye. Emrê wî dirêj be. Wî jî hilbet ez nas kirim. Me êpêce wext ji hev re xeber da. Paşê min jî hîvî kir wekî dagere aliyê Aştarakê, Arziniyê, di Kanakêrê re here bajêr û kulamekî bibêje. Şofêrê bermiraz her di giliyê min jî texsîr nekir. Kete ser rêke teze û kire qarînî. De edî ew êvara hênike xweş ji xwe re bistirê wey kawê kubarê. Min jî çavê xwe girtin û bi fikrê xwe ve heylo çûm derketim gundê me yê Emançayîrê. Gundê zarokatiya xwe, gundê bîranîn û xewnê xwe yî li berî sînor, nêzîkê Qersê. Waye ez di oda kalkê xwe yê remetî de me, ya Esedê Biro, Biroyê Cefer, Ceferê Dirbaz. Êvareka zivistanê ye, berfa qalin li her der girtî ye, gundî berhev bûne û şîrînî xaltê kurapê min wekî çend mehan ji pêş de ji rewanê hatibû hê hê giliyê wê dikir. Ji gundê me heker dixwazî herî rewanê, wî digot. Gerek sifte herî heylo Sinco, paşê Akrakê, Dîgorê, Quzilquleyê, Bacarliyê ji wê û bi şûn de Dûzgê çê û hêja Kitanê. Teze digijî devê ava reş. Li wê derê qayîxê rûdinê di avê re derbas dibî. Îcar diçî digijî stansiya Elegezê. Li wê derê jî li maşînê rûdinê teze diçî diçî digijî Rewanê. Rewan, wî digot. Bajarê bax û baxçeya, rezê tiryan, dikanan, cimat maqûlî bedew e. Li pêşê çiyayê Girîdaxê ye. Meriv bi hewas û hejmetkar e li wî û berfa serî binihêre, qe jê têr nabe. Li rex bajêr çemê Zangûrê ye, xweşe xweşa wî ye. Bi gelî re dikişe, dikçe digije çemê Erez. Cahila carekî jî bîje rewan, mala wê neşewite. Belê, me bi her du guhan dibîst, dibîst dereqa rewanê de û em ji xeberdana şîrîne şîrîn ji şeva zivistanê ya dirêj têr nedibûn. Di fikrê tu kesekî re jî derbas nedibû wekî ewqas erd wê bikaribe biqetîne. Heylo here bigije wî bajarê dûrî mezin yên malê duqatanî, kuçeyên fireyî bi fenar û şemdan, bi bax û baxçe, bi bazara xwe ya eyan. Yêrêvan, çarçî bazar. Lê wekî şîrîn niha bihata rewanê. Na, bi xêr. Bata Yêrêvanê, min di dilê xwe de got. Gelo wê niha çi bigota? Wê berê ewil bizanbiya wekî biraziyê wî edî bi naliyê Yêrêvanê ye. Wê bizanbiya wekî bi zimanê wî vî bajarê bimbarek bi radyoyê xeber didin. Kulamên cimata wî tenê têne gotin. Kitêb çap dibin. Wê bizanbiya wekî nivîskarê wî hene, ilimdar. Wê bizanbiya wekî ji wî çaxê heta niha weke dehe caran rewan mezin bûye. Bûye bajarê senayê, kultûrê, bûye paytexta Ermenistanê û di orta bajar de wê heykelê Lenîn bidîta, heykelê pêşîkarê cimatan, bavê cimatan. Wê bidîta gelek tiştê teze bidîta û pirs bida xwe, gelo kanê rewan, ew bajarê xewnê? Yêrêvana min e îroyîn. Gelo çiqas ji te hez dikim. Ez ji xwe re ji xwe re dibêjim. Çiqas şa dibim wekî ez bajarvanê wê me Yêrêvanê. Dilê min Yêrêvan. Yêrêvan bax û baxçe ya dilê min emrê te. An jî yar deşta rewanê deşteka xweş e. Êvareka xweş e. Şeveka tijî sterk û em ji nişkê ve ji stiyê Kanekêrê re berjêr tên ber bi Yêrêvanê. Şofêr qesbende hêdî dajo. Bi şev û şemala lempeyên elektrîkî. Yêrîvan hew dizanî ketiye nava bereka ronayî, lêyê û lêmîştê. Yêrîvan teriyê dike ronayî û Ararat xayê kolozê spî û Elegez xaye kofiya bûkîn tu bibêjî qey çawa şadê 1000 û 1000 qurnan, çawa bûk û zava li ber ronaya Yêrîvanê govend girtine û goyê hev da dibêjin ku lê binêrin. Rewan esil bûye Yêrîvan. Wekî bi cûrê tercmekirinê tê fehmkirin, tê xuyakirin, tê dîtin. Lê niha wext hatiye gastin. Yêrîvan bi tenê bi wan ahal û cihalên zemana ve nayê dîtin û xuyakirin. Li bi nav û ronayê ve ew bi xwe ve tê dîtin, xuyakirin û naskirin. Yêrîvan, Ararat, Elegez. Çi meznayî, çi navîne ji dinyayê ve eyan, dinyanas, Yêrêvan, paytexta Ermenistana Sovyetiyê. Hema li wê derê, li Yêrêvanê ez hîn bûme û bi saya zimanê ermenî ketime nava behra ilm û zanebûnê. Bi dinyayê re bûme nas, bûme xayî nav, xayê adrês. Yêrêvan, Kuçeya Sverdlov, Kamilê Xelîl. Li Yêrêvanê min cara ewil fehm kir çika ka çi ye hezkirin, kuçeyên wê, serayên wê, tiyatr û sînemayên wê yê kevn û teze dizanim. Paşê bûm xwediyê zarok û di nava mêtrîka wan de xebera Yêrêvan hate nivîsandin. Li Yêrêvanê Serwerê min î aspîrantûrayê Profesor Asatur Xaçatiryan di pey ew qas salên mirina dê û bavê min re cara pêşin wî ji min re got, Kurê min. Dilê min ji heybetan hilşiya, giriyam û min jê hez kir weke lezmên xwe, weke kalên xwe. Wî ez hînî qeyde û qanûnên zimanê diya min kirim. Çika çawa zimanê xwe dewletî bikim? Ez jî yê xwe biçûktir hîn bikim. Bira rame lê be. Li Yêrêvanê hevalên min ê ezîz, pêşewitiyê kultura cimata me, Cerdoyê Gênco, Wezîrê Nadir, Xalitê Celalzade, Emînê Evdal xebitîn û çavê xwe girtin, ketin nava xeweka heta hetê. Reme li wan be. Xaş mêr bûn. Xaş hatin, bûn agir, şewitîn, alav dan û nav hîştin. Mêr dimire, nav dimîne. Li Yêrêvanê, li mêvanxaneya Sêvanê gelek salan berê rastî Aleksander Fadyeev hatim. Roja teng bû ji min re. Di heta hevalên min ê nêzîk jî derî li min venedikirin. Wî Aleksander Fadyeev ji Moskvayê telegraf ji min re şand. Piştî ew qas wextan selama pêşin ji min re şand. Û ji wê selamê bi şûn de her rê û derge ji min re vebûn. Ez ketim nava govenda emir. Ew jî niha tune. Korayî, yazix ji bo mêrê Isa yê rojê teng. Li Yêrêvanê nexweş ketim. Bi şev heta sibê kulfetek li ber serê min neçû. Av dida min, derman, wekî biseqirim û gava ku sibê min ji hevalên palata xwe pirsî çika ew kulfet kî bû? Gotin, navê wê Kinarîk e û her tişt bû xewneka xewnan. Li Yêrêvanê. Li Yêrêvanê. Edî çawa ez ji Yêrêvanê hez mekim, mukiriyê wê nekim? Moskvîç dizvire, şofêrê cihal kuçe bi kuçe min digerîne û paşê li ber avayê pêncqatî kevirê tûf disekine, ez bi ser hemdê xwe de têm û bi dilekî baristan jê peya dibim. Lingê xwe datînim ser xaliya wê û tê derdixim. Ku ez edî li mala xwe me. Razîbûna xwe didime wî lawkê dewrî komûnîzmê û difikirim ku ji sibê de dîsa li ser kaxazê ro bikim dûmaya nivîsara xwe ya nîvcî li Yêrêvanê. Heciyê Cindî.